Grupên çekdar rêgirî li derketina welatiyên Sûriyeyên ku dixwazin ji deverên lê neştecî vegerin cihêwarê xwe de rêya dergehên mirovî re dikin. Ajansa Rûsya Today li ser zarê Emiral Alexander Karpov û cêgirê serokên avanda Rûsya li hevhatinê li Sûriye belav kir ku grupên çekdar rêgiriyê li derketina welatiyên Sûriyeyên ku dixwazin ji deverên lê neştecî vegerin cihêwarên xwe di rêya dergehên mirovî li Idlibê û Hemayê digirin. Barkov di vî derbarî de got ku bi alîkariya navenda Rûsî ya li hevhatinê û ji bo asankariyê û derketina xelkê her du parêzgehan ji deverên jêrkontrola grupên çekdar dergehên Seraqib, Mîrnaz li parêzgeha Idlibê û Ebûzêdan li Helewê hatin vekirin. Lê grupên çekdar li deverên jêrkontrola Tirkiye rêgirî li welatiyan dikin û xalên piştgirînê danîne û gefan bi zora çekan li wan dikin. Her wiha alîgirên xwe komkirine û xwenîşandanên li dijî wan dergehan derxistine da ku rêgirî li derketina welatiyan bikin.